Tahir Elçi Wikipedia Tahir Elçi Tahir Elçi navê wî bi Kurdî wekî Tahir Elçi jî dinivîsin. Sayên 1966 li Cizîrê mirin, 28 Sermaweza 2015 li Amedê parêzerê Kurd û Serokê Baroya Amedê bû. Tahir Elçi di 28 Çêriya Paşîn de li Sûra Amedê tûşî êrişa çekdaran bû û hate kuştin. Jiyan li zanîngeha Dicleyê ji beşa hiqûqê destûrdar bûye. Qonaxên seretayî û navendiyên xwendinê li navçeya Cizîrê Cizîra Bakurê Kurdistanê xwend. Di sala 1991 de ji zanîngeha Dicleyê ya Diyarbekirê Fakulteya Hiqûqê derçû. Tahir Elçi ji sala 1998 heta sala 2006 de rêveberiya Baroya Amedê de cihgirtibû û di sala 2019 de jî weke Serokê Baroya Amedê hat hilbijartinê. Elçi bavê du zarokan bû û zimanê îngilîzî, almanî, tirkî û kurdî dizanî. Mirin Roja 28 Sermaweza 2015 Elçi di daxuyaniyek derbarê mînariya çarling a Sûra Amedê û ziyanê gihîştin wê de bida. Pevçûn û şerek çêbû û di wê şerî de hinekan guleyek berî serê wî da û ew kuşt. Gotinên dawînên Tahir Elçi Serokê Baroya Amedê di axaftina xwe ya dawî de gotiye: Mînariya çarling a dîrok bang li mirovahiyê dike. Ji piyê min li min dan, min gelek şer û felaket dîtin lê min îxa netekî wisa nedîtiye. Em dibêjin bila operasyon li vir dûr bin. Cenazeya wî Cenazeya wî roja 29 Sermawezê çêbû û bi hezaran kes beşdar bûn. Çavkanî Wikipedia Tahir Elçi dê bibîranîn. Amed bi ser kuştina Serokê Baroya Amedê Tahir Elçi re salek derbas bû û hêj kujerên wî nehatine diyarkirin. Di 28 Mijdara sala 2015 de li bajarê Amedê yê Bakurê Kurdistanê Serokê Baroya Amedê ango komeleya parêzeran Tahir Elçi di dema Kongreya Rojnamevaniyê de kete ber êrişekî çekdarî û li heman cihê jiyana xwe desta bû. Îro di demjimar 1053 de li berê wê minareya çarlinga ku Elçi li ber hatibû kuştin rêze çalekî bêne lidarxistin û ew êriş bi protestekirin û daxwaza eşkerekirina kujerên Elçi bêkirin. Her wiha îro di saet dudiyan de jî li ser gora Elçi û gelek cihên din yên Amedê çalakiyên protestekirina bêne lidarxistin. Ji aliyê din ve peyamnerê Rûdawê ji Amedê ragihand ku de îro şandeke Partiya CHP jî serdana Amedê bike û beşdarî xwepêşandenên li dijî kuştina Tahir Elçi bibe. Her wiha dê Tahir Elçi îro li gelek bajarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bê bîranîn. Li ser dosyeya kuştina Tahir Elçî dozek nû hat vekirin. Hewlêr, Rûdaw Weqfa Mafên Mirovana Tahir Elçî li hemberî jêbirina belgeyên li ser kuştina Tahir Elçî li dijî çend birêveberên pizîşkiya dadê doz vekir. Li gorî daxuyaniya Weqfa Mafên Mirovan a Tahir Elçî ji ber jêbirina belgeyan li ser doza kuştina Serokê Baroya Amedê Tahir Elçî
wan li dadgeha Bakir Koy a Stenbolê dozek li dijî çend bi rêvebirin û pizîşkiya dadê tomar kirine. Di roja 28 Mijdara 2015 de li bajarê Amedê yê Bakurê Kurdistanê û li ber mînareya çar linga li Sûra Amedê di dema çalakiyekê de serokê Baroya Amedê Tahîr Elçî hatibû kuştin û tevî ku 4 sal jî bi ser re derbas bûne, hê jî bi kuş nehatiye girtin û dadgehkirin. Baroya Amedê ji roja 14 îlonê derbarê dosyaya Tahîr Elçî de daxuyaniyek dabû û têde ragihandibû ku delîl û belgeyên kuştina serokê berê Baroya Amedê Tahîr Elçî li ser sîstema elektronîk a wî ya pêya darêzê hatine rakirin û ji ber vê yekê dozger û dadger nikarin xwe bigihînin wan delîlan. Li gel vê yekê malbat û aktivîstên mafên mirovan tekez dikin ku derbarê kuştina Tahîr Elçî de tê lêpirsîneke cidî nehatiye kirin, niha jî delîlên ku dê bûyerê zelal bikin ji holê dihatine rakirin. Ji ber vê yekê guman zêde dibin û Baroya Amedê jî daxwaza lêkolînên cidî dike. Hukuknas û parêzer Tahîr Elçî sala 1966 li Cizrê Şirnexê ji dayîk bûye. Sala 1991 Fakulteya Hukukê ya Zanîngeha Diclê ya Amedê qedand. Ji sala 1992 ve li Amedê dest bi parêzeriyê kir. Di sala 1998-2006 li Baroya Amedê wek berpirs kar kir. 2012 de weke serokê Baroya Amedê hat hilbijartin. 2014 dîsan wek serokê Baroya hat hilbijartin. Di warê mafên mirov de hukukê de gelek xelatvergirtine. Çavkanî Rûdaw.